گور آمارین فرمانگه چاندن بلاف گرین کو زیدتری هشته جورین تری لسنور پارێزگەها دهۆکێ هەنە و بەرهەمێ وان دهێتە فرۆتن. ئیستاڤالاتتری و هەنگڤینی لە دهۆکێ هات گێڕان و تێدا بەرهەمێ جوتیارە هاتە نمایشکردن. جوتیارên beşdarbûyî dibêjin delîveka baş e ku em beşdarî vê çalakiyê bûn da ku zêdetir bazarê berhemê xwemalî xurt bikin. Dica eva hatiye kirin û vê gavkê tê kirin, cotiyariyê ku dibînin, cotiyarê nishetaşê ku diwergirin, cotiyarê xibirêşê ku diwergirin, cotiyarê mesela tekiliyayê ku didikin, te çikiriye, vî çikiriye mesela tiştê tosa xibira zêde bît tê koşîna wa دê faydayê de te kertê cotiyariyê. Gavê Vîstavalan dixwaze şerokê hîmetarên me Kurdistanê xwe Mesrûr Barzanî dikein ku bazarekî bû me bibînît kargeheka pêşkeftî dohokê danît em barê sar hebin û sînora bigînît. Xwedê te hemû mêşivana bide kirin teban mêşivan dê pitir xumandî heta xwe pêva wastîntin û hemû bide kirin ji nehiyet tiştê tecîzatê mêşa ve dermanê baş denê wextê zîraetê tin teban dê pitir zerqî lê detin şolê wî. Helbet aliyên hikûmî bangeşawê çendêtken ku ewan plan heye ji bo rêxistina bazarî berhemê cotiyaran bigiştî û tirî bi taybetî da ku cotiyar sotmen bin. Ek peydakirina bazarî her şêwekî bîtin ke dûkê me 126 ku gehên sarkirinê heye. Ew îş êk rêkên bazarkirinê ne ku tu şê berûbûma xwe têda helgirî تا ماوەیەکی یعنی me divê zanî çi bikein me divê em ev berûbûmê dervetê yon qedexe bikein bû ayînde yon bacek û zûr doyîne serê bes mere yani mercekî ku em şên zistanê şewa berûbûma dabînkein bi hawlatiyan. Dihok li seranserî Iraqê bi bingehê çandina tirî dihête naskirin. Lewma divê vîstavalê da 42 cotiyar û hingevan beşdar bûn û ji bo nimayişkirina berhemê xwe û xurtkirina bazarî û firotina tirî û hingvînî. Baweriya wan ew e ku evcore çalakiye wê berhemê wan zêdetir hête firotin û wera reka aboriya berçav di bazarî da hebît. Kawa Emer Dengê Emerîka, Duhok.